Xwişk û birayên hêja dema we xweş be hêvî dikim rewşa we baş be. Gelek caran min behsa sedemên yan jî bihaneyên ku li pişt pêvajoya teslîmbûyînê a Xapo û Baxçelî disekine çi ne min behsa wan kir. Yek ji wan sedemên hanê ku hêzên navnetewî navendên xwedî bandor û bi biryar dixwazin rewşa Rojhilata Navîn biguherin, neqşeyekî nû deynin, rejîman têk bibin, rejîmên nû deynin. Lewma hewldanên bi lez û bez ê dewleta Tirk çêbûn ku Kurd bê îrade bikin, Kurd bixesînin, Kurd bêmejî û bêçek bihêlin û di bin bandora Xapo de û di bin bandora PKK'ê de bimînin. Hewldanên bi vî rengî bû û gavên baş dewleta Tirk avêt û destkeftên baş bi dest xist. Bi saya serê Xapo û rêxistina Xapo û kerên ku li dû Xapo dimeşin. Niha êdî eşkere bû ku Îsraîl û û Amerîka dixwazin rejîma Îranê têk bibin. Rejîma Îranê têk çû, gelek sînaryo tên meydanê, ji van sînaryoyên hanê perçebûna Îranê, ji van sînaryoyê hanê Kurd di hundirê Îranê bibin xwedî herêmekî federe. Dema Kurd bibin xwedî herêmekî federe, Xapoçî wê biçin aliyekî, ji ber ku hêza Partî Demokratî Kurdistan, hêza Komele, hêza Tevgera Siyasî ya Kurd a Îranê ji a PQQ û PJAK'ê xurtir e. Niha rejîma Îranê bi hemû aliyên xwe wê piştgirî bide PJAK'ê. Ji ber ku hêza herî nêzîkî rejîma Îranê hêza PKK'ê ye, hêza PJAK'ê ye. Daxwazên herî nizm ku dikevin xizmeta berdewamkirina rejîma Îranê daxwazên Xapo û Xapoçî ne. Ji xwe Xapo dixwaze Kurd li Tirkiyê entegre bibin, li Sûrî entegre bin, li Îranê entegre bin û heta li Iraqê jî entegre bin, tiştên netewî nexwaz. Têkiliya wan ne bi netewe re hebe, têkiliya wan bi welat re hebe, bi komarê re hebe. Daxuyaniyên Apo ê doh 27ê Sebatê 2026 ev bûn. Eşkere dibêje ku gerek têkiliya Kurda bi dewletê re hebe, ne bi netewê re hebe. Û kerên Xapoçî wî dikin serokên netewî. Yekî heya vê derecê li dijî netewebûyîna Kurda ye, li dijî nasnameya netewî ya Kurda, li dijî mafên netewî yê Kurda, li dijî hêzên netewî, serokên netewî yê Kurda û Xapoçî wî dikin serokê netewî. Xapo serokê netewî ye. Lewma yanî ez dibêjim serokê newewî, serokê tewtewî, serokê ewewî, serokê yanî çi bes ti eleqeya wî bi netewê û netewebûnê tune. Yek dayika wî Tirk e, Tirkmen e yan jî Tirk e û hewqase şerê Kurdayetiyê dike, destpêka wî a siyasî di nava MHP'ê de bû, di nava tevgerên ciwanan yan komelên ciwana ê faşîst ê nijadperest ê MHP'ê de bû, piştre bû çepgir, piştre bû MÎT û heta niha di nava MÎT'ê de yê. Çi eleqeya wî bi netewebûnê heye, çi eleqeya wî bi kurdayetiyê heye. Yekî ku diya wî, pîrka wî jêr digot bênamûs, birayê xwe yê biçûk bi kevira li birayê xwe yê biçûk xistiye, bi kevira li li bavê xwe xistiye. Di eşkere li ser me TV di 1995 dibêje min bavê xwe rezîl kir. Çi eleqeya wî? Bi netewebûnê heye. Yekî ku diziya bavê xwe bike, ji malê bireve, biçe xwe bavêje himbêza MHP'ê çi eleqeya wî bi netewebûyînê heye. Yekî ku biçe xiyaneta hevalê xwe bike, xiyaneta hevalê xwe. Erbanlî Îsmet ku nîşanliyê Kesîre Yildirim bû. Apo diçû mala wan. Apo diçû mala wan yanî û têkilî bi Kesîre re çêdike û Kesîre dixe bin baskê xwe û ji û ev Erbanlî Îsmet hevalê rêxistinê bû, hevalê grûpê bû. Yekî xiyanetê heya vê derecê pîs, xayin, nankor çi eleqeya wî bi netewebûyînê heye. Wî dikin serokê netewî. Amerîka û Îsraîl li Îranê dixin. Wê mesele nesekine yanî di wî hedê hanê de çareseriyekî wilo kurt yan jî biçûk nema. Em ne Amerîka ne Îsraîl bi rewşekî bi vî rengî wê nerazî bin. Kertên Tirka, kertên dewleta Tirk di hundirê Îranê de kî ne û çi ne? Ezerî ne û PJK ne û PKK ne. Zêdeyî wê tiştek tune yenê. Ev kartê dewleta Tirk in, lewma berî salekî zêdetir, du sal, sê sal zêdetir bi nivîs û bi vîdeo û ê ku bixwaze dikare vegere kanala me wê bibîne. Me hişyarî dikir. Hişyariya tevgera siyasî ya gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê, hişyariya herekeya siyasî, tevgera siyasî û civaka rewşenbîrî a Rojhilatê Kurdistanê PJK'ê dûr ji PJK'ê dûr bikevin, nexin nav xwe. Nexin nav xwe. Çêbû koalîsyonekî çêkirine PJK di nav wan de ye. Niha di demên pêş de wê derkeve. Xeta sêyemîn û em nabin hevalê Amerîka û em nabin hevalê Îranê hemû derew ha. Hemû derew. Hemû derew, hemû hevalê Îranê ne kontakta wan bi Îranê re xurt nebîye. Niha hûn ê daxuyaniyê Xapo bibînin. Sibe dest be dîsa daxuyaniya Apo derkeve. Amerîka û Siyonîzm û emperyalîzm. Niha daxwaz û planên Amerîka li Rojavayê Kurdistanê PKK û Xapo asteng kir. Mixabin. Û ê ku bûn alav, qesede û mesede û bahoz û mahoz û aldar û maldar û foza û moza û îlham û milham û ew navê wê çi ye wa ku hat bi cilê eskerî hatî ji min re Ewropa û reklam û propagandaya mafê jinê dike. Hey porkurê tu hatî Ewropa ji bo mafê Kurda, ji bo mafê Efrînê, ji bo mafê Kobanê û Dêrikê ya tu hatî ji bo mafê jinê. Xweziya ji mala Xwedê re civînekî berfireh jî bana, salonekî biçûk di avahiya Parlamentoya Ewropa de kirê kirine, pere jî dane, van çend heb parlamentera kirine werin wekî civînekî ji xwe re guhdar bikin û hemû medyaçêkerên xapoçî, binyat û minyat û Amed Dicle û quzê kerê rêxa dehşê hatine sê çar kanalê wan her kanalekî wan pênc şeş rojnamevan şandin û salonê tije kirine, salon berê biçûk û teng e. Û ew porkura hanê ji mir derdikeve ji mir behsa mafê jinê dike û xeteriyê ser jinê û nizanim çi û wekî hêzekî azadîxwaz xwe nadin pêş. Wekî hêzekî rizgarîxwaz xwe nadin pêş. Wekî hêzekî famînîst, mafê jina, mafê nizanim teyr û tilûra, mafê qûneka, mafê Kakşar Oramar, mafê Sezayî Temelî li Rojavayê Kurdistanê wê biparêzin. Mafê lezbiyen û homoseksuel ew ê di Rojavayê Kurdistanê de û li Bakurê Kurdistanê diparêzin. Ev çi tevgerekî netewî ne? Û ji tevgera azadiyê heval te dît serokatî çi daxuyaniyekî xweş da. Rihê heval serokatî çi got? Heval serokatî dibêje Kurd û Tirk biran e, Kurd bê Tirk nabin û Tirk bê Kurd nabin. Êrê heval ev çi ye? Baxçelî jî berî xapo vê mesela hanê dibêje. Êrê heval ma tu serokatiyê fêm nake. Te tu Önderlikleşme bi te çênebî, xapoleşme bi te çênebî. Erê heval çi eleqeya vê bi Kurdayetiyê bi Kurdistanê. Na heval serokatî Kurdistanê dixwaze, tu nizane. Ew ê ewil biratiya Kurd û Tirka çêbike piştre wê bêje kanî Kurdistana me. Kuro xwelî ser hevalê hêja tevî aqilê hanê ji kur aniye tir li ku das li ku ev çi gotin heval tu vê fêm nake. Kuro serokê te dibêje Komara Demokratîk nabêje Kurdistan. Na heval ev tektîk e. Piştî Komara Demokratîk çêbike serokatî wê piştre dawa Kurdistanê bike. Ez serok nas dikim, ez serok fêm dikim. Tu serok fêm nake te tu PKKleşme bi der çênebiye. Kerleşme bi der çênebiye. Heval ev ya dibêje nabêje netewa Kurd. Dibê netewa demokratîk dixwaze Kurd entegre bibin, bihelin, bihelin tiştekî Kurdayetî nemîne. Heval piştî entegrebûyîna demokratîk û civaka demokratîk piştre wê zemîn amade be gelê Tirk wê iqna bin, wê MHP iqna bibe, CHP iqna bibe ku tiştekî gelekî baş e wê çaxê wê serokatiyê behsa dawa Kurdistanê bike. Ev hemû amadekirin heval tu ji ku serokatiyê fehm dike? Te serokatiyê fehm nekiriye. Heval mejiyê te mejiyê mîtê ye. Heval tu rexne li serokatiyê dike tu li dijî Sûrecê ye. Kuro hey xwelî ser mejiyê serokê te, mejiyê Cemîl Bayikê te, mejiyê Mistefa Qeresoyê te, Dulan Kankalê, Duran Kalkanê te û Bahoz Erdalê te û Aldar Xelîlê te hemû ji kîsê mîtê ye. Hemû ji kîsê mîtê ye. Û ji mîtê distînin û dixin serê te. Bê mane. Mejî dixin, evî mejiyê kera dixin serê te. Bi mane û bi bê mane. Ma çawa çêbû? Têjmir xapo bi zorê, bi zorê ji vir de ji wir de tê wî bike serokê newewî, tê wî ji mir bike bavê Kurdistanê û daxwaza wî Kurdistanê û azadiya Kurdistanê û serxwebûna Kurdistanê hey xwelî ser. Hey ser kir tê kengî ji van derewê han şiyar bibe. Dema ez wilo dibêjim hinek kes ji mir de nivisînin ka adresa xwe ji mir bişîne ka nizanim çi an adresa xwe ji mir bişîne. Van serseriyê han van terorîstê hanê yanî eqwase mêr in. Gu ya li Fransa ne li Almanya ne. Ya ciyê wan jî ez dikarim nas bikim yanî. Heqwase kuro hey xwelî ser, hey ser serî, hey newêrek. Qey keneke adresa min nas nake. Qey Beşîr, Ebselam Mistefa adresa min nas nake. Qey xapoçiyên li Belcîka adresa min nas nake. Her tu wilo mêr tu wilo şêr hawa her ji wan adresa min ji wan bixwaz. Qey ez hesabê te û hesabê apoyê te û hesabê keneke û tenekeya te dikim. Ka adresa xwe ji me binivîsîn ez ê ana werim. Wilo zirta didin xwe tu dibê qey mêranî di dinyayê de qut bûye û di van xapociyên han de derketî. Deja wextê ku polîs diçin li deriyê wan dixin ewlo direilin ha. Ne ez bûm Na haşa ez tehdîda nakim, ez terorê nakim. Terora fîzîkî ne a manewî ne a madî. Terorê nake. Û ji mir nameya dişîne û tehdîda dişîne. Kura te siktir bi tu serokê xwe. Ka te adresa xwe ji mir bişîn. Ez ezê ezê werim cem te ezê. Adresa xwe bişîn. Ev kesê ku wilo gefal min dixwin û adresa min dixwazin ji bo Xwedê win adresa xwe bişînin. Jimara telîfonê xwe bişînin ez ê werim cem we. Kalan binerin kî zilam e, kî berx e, kî beran e. Ka win adresa xwe bişînin. Heval te serokatiyê fêm nekiriye heval serok yanî heta serokatiyê fehm bike gelek tişt tişter lazim e, perwerde lazim e, kerwerde lazim e, gelek tişt lazim e heval. Ji bo tu kûr bibe û kor bibe di fikrê serokatiyê de. Di fikrê serokkertiyê de. Bi vî mantiqê hanê wilo xwe iqna dikin ku hemû dinya, hemû alem şaş in. Ew serokê xwe rast. Serokê wî dirist e, Kurdistanê dixwaze, mafê Kurda dixwaze. Ev nîqaş ji wan re ne lazim e. Ev mere wan pîs bike, mere wilo bi vî şêwazê wilo rehet û kurdewarî mere wan binirxîne û qedrê wan û qîmetê wan ji wan re eşkere bike. Ez çi werim nîqaşê bi wan re bikim yanî? Kî mejiyê wî hatiye blokkirin, mejiyê wî solek e. Mejiyê wî sergînek e. Mejiyê wî pişkulek e. Tê çayê îqna bike vî yanê? Ancax tu pûtê serokatiya wî bişkî. Bi fîrengî ancax belkî ha belkî îqna bibe. Belê temaşevanê hêja ez dixwazim vê bêjim yanî. Gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê hişyar bin. Bi pkk û bi PJAK'ê neyên xapandin. Ew çala ku Kurdê Sûrî, tevgera siyasî ya Kurdê Sûrî tê di wer bûn, win hay jê hebin. PYD û PYD ji damezrînerên ENKS'ê bûn. Civînên damezrînerên ENKS'ê PYD hazir bû. Abdulselam Ehmed çi ye? Gelek kes şahidê van meselê hanê ne. Hazir bûn. Çi dixwest? Ew 50-50 dixwestin. Piştî PYD bû desthilatdar, dibêjin ENKS 50-50 ji me dixwaze, dixwaze desthilatdariyê 50-50 bike, nîve nîv bike. Ew dema ku ENKS hat damezrandin, ENKS hat damezrandin, dixwestin nîvê ENKS Apoçî bin. Û ev tevgera jinê yê saziya jinê û saziya ciwana û saziya zaroka û saziya malbatê şehîda û saziya tembûrvana û saziya zirnevana û saziya qehweçiya û a terzî û a berbera û ji xwe tevdem û çi jî wê çaxê YPJ û YPG wan tune nebûn û nizanim hezar çîrok û çîrvanokê wan û saziyê wan î derew û virt û vala û hemû ew ha heft stranê hirçê ne li ser hermê ne hemû ew çîrok e. Dixwestin wilo ENKS biqurtînin, ENKS got na. Îja çûn ji xwe re Encumana Gelê Kurdistan Rojavayê Kurdistanê çêkirin. Meclis Xerbî Kurdistan. Û Ebdulselam Ehmed kirin serokê wê. Îja ez çîroka Ebdulselam Ehmed ji wer bêjim û ew nas dike û her du zarokê xwe ji nava YPG'ê revand û şand Ewropa û ew jî ji xwe li ser hesabê PKK'ê dijî. Ez wî nas dikim ez ev hemû kesên ku wan dibînin yeko yeko ez wan nas dikim di nava PKK'ê de çi bûn, sewiya wan çi bû, PKK bi çi rengî nêzîkî wan dibû, PKK bi çi rengî li wan dinerî. Hûn kî dixwazin? Hûn Ebdulselam Mistefayê vê derê ê Belcîka dixwazin, hûn Aldaro dixwazin, hûn kî Îlham dixwazin, hûn kî dixwazin? Mezlûm Ebdî dixwazin. Hemû defterê wan, hemû çîrokê wan ez nas dikim. Binyato, binyato evê ku evê ku ku di emrê xwe de du fîşekan neteqandiye û tê ji derdora xwe re behsa berxwedaniya xwe û qehremaniya xwe ya li serê çiyayê Kurdistanê de dibêje. Bê fedî bê heya. Îja yanî ez hemû wan nas dikim. Eybikê wan û çîrokê wan hemû di bêrîka min de ne zanim bê çi mal in çi qumaş in. Evanê ku niha yanî ez çi bêjim yanî giregir ê xapoçiyên me yên rojavayî ne. Lewma dibê tevgera siyasî a Kurdên Rojhilat hişyar bin. Bi pejakê û mejakê û çîrok mîrokê wan neyên xapandin. Wan siktir bikin, wan bavêjin ji nav xwe. Wan nehewînin. Yan jî gihatin û nav civatên we wekî casûs di nav civatê we de ne. Vana casûsê rejîma Îranê ne. Vana casûsê MÎTê ne. Vana casûsên dewleta Tirk in. Kî naxwaze guhertin li Îranê çêbibe? Dewleta Tirk, Baxçelî daxuyanî heye. Recep Tayyip Erdogan daxuyanî heye. Xapo daxuyanî heye û wê hîna daxuyaniyên nû wê bêje. Heval em piştgiriya rejîma Îranê bikin ji ber ku Îran ji salên 80 di piştgiriya tevgera me kir. A ev serserî Amed Dicle ji min re digot min jê dipirsî tu çima piştgiriya Qezafî dike. Heval Qezafî piştgiriya hevalê me dikir û Ferhat Ocalan di demekî de li Lîbyayê örgüt û rêxistina PKK di nav de bû li Lîbyayê. Em samîmî ne, em kesê ku piştgiriya me bike em li dijî wî re nabin. Parastina Qezafî dikirin, parastina rejîma Hafiz Esed dikirin, parastina heta Sedam Husên jî kirin. Ana tu bisekine wê wilo xelkê îqna bikin. Rejîma Îranê heval piştgiriya me kir, hevalê me parast, nexweşê me li Îranê dihatin tedawî kirin, Ormiye bi xêra rejîma Îranê ket bin destê me, hemû tîcareta narkotîk û tîcareta esrar û tiştên wilo dermanê hişbirinê Îran ji me rêve kiribû heval. Em çawa rabin li hemberî vê dîroka têkiliyên qirêj ê kirmînal, ê komînal, ê kermînal bi Îranê re em rabin xiyanetê lê bikin, îxanetê. Em rabin îxanetê lê bikin heval çênabe. Kurdistan hat ber derî ha. Mafên Kurda hat yanî çi bêjim li Rojavayê Kurdistanê Îsraîlî gotin, Emerîkî gotin, me dixwest em tiştekî bikin PKK nehişt. Niha li Rohilatê Kurdistanê jî Emerîka û yan jî Îsraîl bixwaze tiştekî bike, astenga mezin PKK ye. Xencera mezin PKK ye. Xiyaneta mezin Xapo û PKK ye. Û hûn ê bibînin. Eger rejîm têk jî çû, ji dervayî îradeya PKK û Xapo wê dîsa mudaxele bikin, wê hewl bidin Kurdên Rohilat entegre bibin, bê par bimînin, bê şens bibînin, bê însiyatîf û bê îrade û bê maf bimînin. PKK rola wê ya sereke ev e. Lewma bi lez û bez, bi lez û bez Xapo û Baxçelî û Mîtê gîhaştin wê biryarê ku zû çekê PKK'ê deynin aliyekî ji tirsa ku PKK ji bin kontrolê derkeve. Çekên QSD û HSD deynin aliyekî û ecele wan bi rejîma Colanî re entegre bikin. Rejîma Colanî kî ye? Hevalê Tirka ye. Di bin kontrola Brahîm Kalin de ye. Di bin kontrola MÎTê wekî Apo di bin kontrola MÎTê de ye. Xapoçî jî kêfxweş bûn bi vê mesela hanê. Tirs ew e ev sînaryo li Rohilatê Kurdistanê dubare bibe. Di rojên pêş ya me hûn ê bibînin daxuyaniyên Apo çawa êrîşî Emerîka dike, çawa êrîşî Îsraîl dike, çawa bang dike li gelê me yên Kurd ê Rohilatê Kurdistanê herin entegre bibin. Wê ewil wan bike bêalî. Bêalî bihêle, piştre bêje herin entegre bibin. Tiştê herî baş entegrebûyîna demokratîk, çareseriya demokratîk, quzelqurta demokratîk û kerafiya demokratîk. A xapo. Ew ê di demên pêş de ev bê. Daxuyaniyê Apo wê ev be. Û xwelîseriya xapoçiya jî wê rabin jê re xweşik bikin û pîne bikin û bixemilînin û bikin tiştekî bi aqil û tiştekî wilo tekûz û li cih. Tiştekî şaristaniya demokratîk, şaristaniya berjewendiyên civaka nûjena û hevala sosyetî jî zanê û bi vî mentiqê xwaromaro û telomelo û keleva jî wê bi xelkê bidin qebûlkirin. Û ja. Tu rabi rexne jî bike, divê planên qirêj û gemar ê dijminê gelê Kurd tu eşkere bike, tu deşifre bike, tu rexne bike. A tu xizmeta mîtê dişixulî, tu meaşê xwe dişkî distînî. Tu çima tu dibêjî xapo? Kuro xapo û 1000 carî xapo. Xapo û xirpo û nizanim tiştekî din. Çi yî tu ji min hatî tu îbadetê jêr dikî? Heval te xapo te apo fêm nekirî serokatî fêm nekirî. Erê te yî fêm kirî heval na walla heval min jî wî fêm nekirî. Erê kerê çolê te yî fêm nekirî tu çima ji min dixwaze ez wî fêm bikim? Ê min wî fêm kirî. Min xapo baş fehm kirî. Te wî fêm nekirî. Min xapo baş fehm kiriye. Lê hîna tu pê hatî xapandin te yî fêm nekirî. Erê heval zehmet e dijwar e me re serokatiyê fêm bike. Fikrê serokatiyê, tecrübeya serokatiyê, berxwedana serokatiyê. Kur wahê xwelî ser berxwedana çi serokatiya te çi kiriye? Fîşekekî li çiyê teqandiye wekî Celal Talebanî na, wekî Mesûd Barzanî na, wekî Mela Mistefa na, wekî Sadiq Şerefkendî na, wekî Ebdurehman Qasimlo na. Serokatiya te çi kiriye? Hey xwelî ser serokatiya te 20 sala li Şamê ma, dest da vê cina wekî Harûn Reşîd, zikî wî, meşka zikî wî, metrokî dûrî wî bû û niha serokatiya te li cem mala xalê xwe yî li cem Tirkayê. Berxwedana çi? Berxwedana dîrokî çi? Ew ez emrê xwe di hepsê de qedandî kuro hepsa çi ey xwelî ser hepsa çi hepsa çi. Aş xwe li fotoyî wî binerin li fiqrê wî û li dilqê wî û li zikî wî binerin. Ro krîz qelb krîze hatî xapo na. Gurçik qirîze hatî xapo na. Mehde qirîze pêrçe bîna. Di daxuyaniyê xwe de vegerin hemû belgeyê. Dibê wela hêsir çavê min hêsir tê, pozê min hêsir tê, fişfişa pozê wî. Nexweşîna herî giran a xapo ev bû. Û ja nizam wî jehrî kirine û nizam wî çi kirine û hemû derew ha, hemû derew. Hemû vir. Berxwedana serokatî, kuro berxwedana çi? Fikrê serokatî, kuro fikrê çi? Fikrê çi? Heval fikrê serokatiyê nayê fehmkirin. Wilo bi hêsanî nayê fehmkirin. Hingî kûr e, hingî kor e. Nayê fehmkirin. Kuro hey xwelî ser. Hey ser ker. Heşayê hizûra we. Xelk ev me'melên çi jêr dibêjin ê tehlîla. Kuro xelk diçin gû tehlîl dikin gû. Dibêjin ev ya nizam çi ye, ev çi ye, ev çi ye. Gû gû şirove dikin û tehlîl dikin ev textor. Û kesek nedikarî mejiyê serokê te tehlîl bike. Kuro ev çi gû serokê mejiyê serokê te de ye. Ku nayê fêmkirin. Xelk Xwedêya fêm kir, pêxembera fêm kir, kitêbên pîroz fêm kirin û serokatiya te nehat fêm kirin. Xelk nizanim yanî ev ilm hewqasa pêş kestiye ku dervayê dinyayê. Ev ê astronom, ev ê nizanim çi fêm kirin û serokatiya te nehat fêm kirin. Kuro xelk gû fehm kir û serokatiya te fêm nekir. Ev serokatiya te mîratê qey ji gû xerabtir e? Nayê fêmkirin ev çi ye? Wilo ji xwe napirsin. Heval serokatî nayê fêmkirin wilo bi hêsanî. Gelekî zehmet e, gelek şer lazim e heta tu serokatî fêm bike. Kuroyê xwe ser min serokatiya te fêm kirî bes tu kerê çolê yî û heta niha tê ker jî bimîne. Tê ker tu nizane ku viya serokatiya te xapoyê te yanî zilamekî erzanî pîsikî kotî nefer ê mîtê ye. Xweziya ji mala Xwedê re tiştekî wilo hêja jî bana. Kotî neferekî mîtê ye. Binerin ev salek zêdetir derbas bû. Ka dewleta Tirk çi kir? Dewleta Tirk tiştekî qanûnî, resmî, fermî bersiva xapo da? Na. Tiştek tune ha. Ev çîrok mîrokê qanûnên poşmaniyê û nizanim çi ev hemû teslîmbûyînekî wilo çareserîkî wilo ji vê mesela hanê rê bibînin. Werin lêkolîna çêbikin, kuştin miştin distiyê te tune be wê te serbest berdin. Lê kuştin hebe tiştek li ser te isbat bibe tê dîsa têkeve hepsê tê dîsa cezayê xwe bibîne. Ka çareseriya demokratîk, entegrebûyîna demokratîk? Evî xapoyê hanê behsa biratiya Kurd û Tirka dike. Kuro biratiya çi? Biratiya çi? Hexwasa Kurd ji Tirka re xwe kirin erd, xwe kirin leşker, xwe kirin xulam û Tirk li Kurda qulipîn û mafê Kurda xwarin. Xapo hey xwelî ser sola Hesen Xeyrî bi hezar kesên wekî te. Sola Hesen Xeyrî ha. Û hemû xayînên ku di nava Kurda de derketine kêm kêm xayîn li xwe mikur nehatin. Hemû lêborîna xwe ji Kurda xwestin. Hemû tif xwe kirin. Ji Hesen Xeyrî û wekî din. Lê tenê Xapo xwe bi aqil dibîne. Xayînê mezin, Xapoyê mezin. Û xwe bi aqil dibîne, xwe zana dibîne û êrîşî gelê Kurd û tevgera siyasî ya gelê Kurd û serkirdeyên gelê Kurd dike. Xapo êrîşî Şêx Seîd dike, êrîşî Seyid Riza dike, serhildanên Kurdayên pîroz, dîroka Kurdayê pîroz, êrîşî malbata Barzanî dike, êrîşî PDK'ê dike. Tiştek namîne û di heqê dîroka Kurda de nabêje. Em tên dibêjin Xapo agir dikeve qûna Xapo çi ye? Çima tu dibêjî Xapo? Kuro hey ser serî Xapoyê te dev davêje Şehîdekî gewre, serokekî gewre wekî Şêx Seîdê Kal bi wî emrê mezin li çû çû emrê xwe da şehîd şehîd. Xapo heq dide xwe dev bavêje Şêx Seîd. Xapo heq dide xwe maf dide xwe dev bavêje Seyid Riza hey xwelî ser. Xapo heq dide xwe ku dev bavêje Mele Mistefayê Berzanî ku emrê xwe li çol û çiya û şikefta diqedan. Tu heq nadim ez wî ez jêr bêjim Xapo kuro Xapo hezar carî Xapo. Xapo û Xurpo û wekî din. Ev çi ya û ev çi millet e? Evana ev kerwerdeya ku vana tê derbas bûne ev çi ye? Ev tunela kerwerdebûyînê ne perwerde, kerwerde tê de derbas bûne ev çi ye? Ev kerleşmeya hanê çi ya ev yanî îdî em ê xapo deynin alîkî me xapo fêm kir lê me xapo çiya fêm nekir? Ev kertiya wan ev serhişkiya ku ew tê de ne nayê fêmkirin. Bi rastî ev nayê fêmkirin. Ev çi ye? Ev çi dixwin? Dewleta Tirk Ev salek derbas bû, tiştek nekir. Xapo ji mir daxuyaniya dertîne, behsa birat Kurd bê Tirk nabe û Tirk bê Kurd nabe. Wek tu yanî ha te dît serokatî tiştekî xweş got. Kuro çi gotiye? Kurd bê Tirk nabe û Tirk bê Kurd nabe. Çi yanî? Ev ne gotinekî wilo fîlozofî ye. Wek dibêje wek dibêje dew bê mast nabe û mast bê dew nabe. Eynî mesela ka çi yanî? Wek dibêje dew bê mast nabe û dew bê av nabe. Çeqel mast. Ka serokatiya te çi zanebûnê de Kurd bê Tirk nabin û Tirk bê Kurd nabin. Ew Tirk pêl serê me dikin û dibên hûn tune ne û gelê Kurd heta niha li ser piya ye û xwe parast û nasnama xwe parast. Ev ne qenciya Tirkayê ye. Xapo ev ne mineta Tirkayê ku em bi Kurdî diaxivin ku me xwe parast. Ev çi derew merewê hanê yanî û gerek Yanî Kurd yan jî mirov entegrebûyîna wî têkiliya wî bi welat re hebe ne bi netewe re hebe. Hema dixwaze koka Kurda a netewebûyînê bikuje. Bibirre, felc bike, felc bike felc. Xapo rola wî ev e. Ka dewleta Tirk çi bersiv da we? Tiştek tune. Derew, fiyasko wekî Bakuriya gotî. Hemû derew. Hemû vala teslîmbûyîn. Ev entegrebûyîna demokratîk aslê wê cewherê wê teslîmbûyîn e. Neteweya demokratîk aslê wê û cewherê wê teslîmbûyîn e. Tirkleşme ye, kerleşme ye, xapoleşme ye. Ê ku dixwaze di vê axura hanê de axura kerleşme û xapoçîleşme bimîne, wey noşîcan be, wey qenc û xweş be. Her kes tiştên layîqê xwe dibîne, wî tiştê han dike. Herin bibin xapoçî, xapo li we pîroz be. Li vir ez têm dawiya vê axaftinê. Heta axaftinekî din, mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.